Di şeva 18 Tebaxê de Îsraîlê herî kêm heşt caran êrîşî baregeha hewayî ya leşkerî ya Ebû Zuhûr li rojhilatê Idlibê kir. Îsraîlê êrîşa xwe ya esmanî li ser baregeha Ebû Zuhûr bi destûra Şamê ji ber bicihkirina leşkerên Tirkiyê li herêmê rewa kir. Îsraîlê di 18 Tebaxê de li dijî baregeha hewayî ya leşkerî ya Ebû Zuhur li Idlibê, bakurê rojavayê Sûriyê êrîşeke hewayî pêk anî. Li gorî Reutersê, êrîşê cihê firîna balafirê û depoyan hedef girt. Ti agahî li ser qurbaniyan nehatine dayîn. Tirkiyê jî bi gotina binpêkirina serweriya Sûriyê bertek nîşan da. Nivîsgeha Serokwezîrê Îsraîlê diyar kir ku sedema êrîşê Tirkiyê ye. Di daxuyaniyê de hate îdîakirin ku her çend Îsraîl û Sûriyê di mijarên ewlehiyê de ji bo parastina statuya heyî li hev kiribin jî, Şamê bi rêdana bicihkirina leşkerê Tirk li baregeheke hewayî ya nêzîkî Helebê hema hema ev rêkeftin binpê kiriye. Îsraîl îdîa dike ku Wan berî hişyarî dabû Sûriyê ku bicihkirina wisa dê ji bo ewlehiya wê gefê çêbike û Şam van hişyariyan paşguh kiriye. Ev êrîş nîşana qonaxeke nû ye ya di rageşiya di navbera Enqere û Til Evîvê de li ser Sûriyê de. Di demekê de ku Tirkiye piştî hilweşandina Beşar el Esed têkiliyên xwe yên leşkerî û siyasî bi hikûmeta nû ya Sûriyê re xurt dike, Îsraîl li dijî jinûveavakirina kapasîteya xwe ya leşkerî ji aliyê Şamê û zêdebûna bandora Tirkiyê li ser Sûriyê ye. Êrîşa Îsraîlê li ser Ebû Zuhur di demekê de tê ku nîqaşên li ser jinûveaktîvkirina tesîseke leşkerî li Sûriyê ku ji sala 2013 û vir ve bi piranî nayê bikaranîn didomin. Reutersê ragihand ku ev yekem êrîşa Îsraîlê ye li ser tesîseke hikûmeta Sûriyê ya ji meha Adarê û vir ve. Amerîka piştî êrîşê dixebite ku mekanîzmeyeke ragihandinê di navbera Tirkiyê, Îsraîl û Sûriyê de ava bike da ku xetera pevçûna rasterast kêm bike. Nûnerê taybet yê Amerîka yê ji bo Sûriyê Tom Barrack êrîşa Îsraîlê weke zêdebûna nehewce bi nav kir û got ku ji bo pêşîlêgirtina lêtêgihiştina nebaş a di navbera aliyan de, mekanîzmeyeke kêmkirina rageşiyê pêwîst e. Îhtîmala pevçûnek di navbera Îsraîl û Tirkiyê de li ser çalakiyên wan ên leşkerî li Sûriyê ji bo Washingtonê pirsgirêkeke nû diafirîne. Her çend her du welat li herêmê hevalbendên Amerîkayê ne jî, Berfirehkirina hevkariya leşkerî ya Enqereyê bi Şamê re fikaran çêdike ku ew dikare qada menaweriya Îsraîlê li Sûriyê sînordar bike.